Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn Kurdin. Ew Kurdin. Rojbaş. Xêratî. Başî bawer. Başe, tu çawa yî? Spas. İkerem ke rune. Xêratî. Spas bawer. Başım. Çi heç tu ne? Te çi dikir ez hatim te? Ha, ez? Televizyonu meze dikim. Te çi meyze dikir? Televizyonu... Filmek... Kurde baverim. Yani tu ji pirsa wer dipirsi... Televizyona kurde temaşa dikim yani. Ha, televizyona ku çi film bu? Vallahi filmek... Li ser keşke kulağı bu. Keçikek û lawikek. Erê. Ha, yani filmekî ser evînê bû. Evîna keçikekî û kurekekî. Ha. Ê, Hecrekek bixwe. spas bawer. Naxwazî? Na, ez naxwazim. Bixwe. Spas. Ha, muzek ji te re. Na, spas bawer. Filmek bixwe. Spas bawer. Spas. Merhaba Kurdan elo. Na, ez nebirçîme spas dikim. Hırçı ji hez dikim. Hiç. Naxwazî? Erê lê. Ez hez nakim, spas bawer. No. Baş tu te got televizyona Kurdaya û nizanim çi û ez dibînim ne televizyona Kurdaya? Çima? O ne filmê Kurdiye? Filmek Kurdiye ya. Her dem li mal televizyona Kurde temaşa dikim. Dît. Garan CNN, BBC ji temaşa dikim. Lê fam nakim. Diyare. Ya film hemû wek hevin ha. Kez heye law ya hevde hezikin derdi evine nizam çawa dibe. Yani wekû televizyona Tirka hemî jî wek hevin. Ne? Bawer. Ya çima hemû televizyon dera dikin xwe. Medît. Ka kêj dera guçe? Medît bawer. Şef ya ser çar kanala Tirkan. Da wasa bêje bawer. Ez tê gihîştim ku tu televizyona Tirkan temaşa nakî bawer. Nikarim bigirîm jî. Bêje. Ez filmekî Tirkî temaşa dikim. Na. Kurdî bû. Televizyon dera dike. Televizyon dera. Eyvallah. Rast. Îroj em ê lêkereke nû fêr bibin. Melê? Lêkera me ya ku îroj em ê fêr bibin temaşekirin e. Temaşekirin. Gava ku mirov li televizyonê temaşe dike, mirov li filmekî temaşe dike, mirov li maçeka futbolê temaşe dike, mirov aynî lêkerê bikartîne. Melê? Temaşekirin. Temaşekirin. Wek ku bi İngilîzî dibêjin to watch û wek ku bi Fransî dibêjin regarder an jî contempler. Pirsa me ev e. Tu li çi temaşe dikî gava ku hûn dibînin wek ku hûn dibînin em dîsa bi lêyê lêkerê bikartînin. Em dibêjin ez li televizyonê temaşe dikim. Ez li televizyonê temaşa dikim. Ez li filmekî temaşe dikim. Tu li filmekî temaşa dikî. Ez li filmê Al Pacino temaşe dikim. Ez li filmê Al Pacino temaşa dikim. Ez li maçê temaşe dikim. Ez li maçê temaşa dikim. dikim. Weke ku hûn dibînin ji ber ku em behsa deman û ha dikin, em dîsa diyê bikartînin. Ez temaşe dikim. Dikim. Tu temaşe dikî. Ew temaşe dike. Ev temaşa dikim. Em temaşe dikin. Hûn temaşe dikin. Ew temaşe dikin. Dikin. Ez
لتلفزیونی تماشا دکم. Ez li televizyonê temaşe dikim. لگاوا که ام بخوازن نینیاوی بکاربینن ام چاوا دکن؟ Ez li televizyonê temaşe nakim. وکه که هون دیبینن گاوا که ام دیبینن از لتلویزیون تماشا دکم ده رادبه و نا نا. دکوه شوناوی ام دیبینن از لتلویزیون تماشا ناکم. Ez li televizyonê temaşe nakim. از لماچا منچستر یونایتد و بارسلونای تماشا دکم. Ez li maça Manchester United û Barcelona temaşa dikim. لگاوا که ام نینیاوی ببیجن Li Ez li maça Manchester United û Barcelonayê temaşe nakim. ناکم. وفهم کر؟ Li Ev tembure. Xêr e dîsa? Xêre canım. Zanim xêr e de bêje. Te çi bikê? Ya xebere we heye tu ne? Ez helbest fanım. Oo. Helbestek no çekirine. Belê belê belê. Yani hûn gotare we helbesta bin. Em ê bimînin. Ne bigirin? Ay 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 ay. De ferman axa. Jûn bawer nekin. Dika bêje ez bom te bawer bikim? Tabii. Hunermendê mezini Kurdistanê. Belê belê. Bulbulê çiyayê Dêrsimê. Ay ay çay Zozanê Eri Kurdistanê. belê. Belê belê. Ha. E de bêje bêje. Kanka. Kuru bise. Tu çi strana zanî? Çizdirana nizanim. Wara pirse. Aha. Na eko tu zanî bêje. Yekû tu zanî Eko tu bêje. zanî ne bêje. Yekî tu zanî. Yeminin hemû yemin agotarî be. Oo. Law kanya ilhamim me. Kanya Belê ilham. belê. Çija helbesta min negirtin. Hunermendê yem mezine Kurdistan jî Belê, belê. helbesta min digirin. Ah ya be. Hûn bawer nekin. Weka kî, weka kî. Wekê ka bêje. Hûn çi nizanin? Hunermendê mezine Kurdistan kîjanê? Ji şivan perwer biram tu kişî nas nakin. Me muteshvan perver bipirsin. Hûn jî min bawer nekin. Ka tu çi Çawa stranê birsin. zanî ka bêje. Ya hemû stranê ew dibêje zanî. Ha tu lê dotman dizanî? Tabii. Min nifsandiye. Ew ji min Ay dikiye. Fırat Fırat tu dizanî? Guru jê bipirsin. Ez xortê kurdim tu Ez xortê zanî. kurdim dizanî? Rast ez xortê kurdim. Xortê kurd serxan nifsandi bu zanî. Al sirte bu. Vay vay vay. Yek hevalê min hebû. Emê kirin. Ew jî pir xort bu zanî. Nû ser wî jî nifsandi bu. Ser doma waxan nifsand. Em çawaş te bawer bikin? Başa xaniye min naşewite roj da. Ji min bawer nekin. Nam bawer nakim valla. Tamam. Mamoste bipirsin. Mamoste şivan perver Em bipirsin. çawa birsin? Kami çav pırjma. Afraya. Vraya. Ew jî dereve. Ha tu yê bibînî. Na. Kani. Erveleyî buraya. Abi, ev jî dereve bu ha. Baş mamasta. Bixêrat. Xêratî. Ser çavê minî Fermo, mamoste. fermo. Çavê carê me. Xeratî were. Xêrê û sohbeta çi dikin? Fermo. Vay mamoste anaş min bawer nekin. Min çi got ew dibin tu dera andikî. Ê. Min jî got na. Çima Ez dara dera nekim mamoste virayê. Ji ber ez helbest fanım. Bilbilê çayê Dêrsimê. Min ji wan re got. Bilbilê Kurdistanê. Ayba ayba. Karê yekê lê bidika. Degirtê delalî xweş. Nam mamoste hûn virane ji min nekeve. Pir eybe. Hûn kerema xwe ra dikarin. Were yekî bêjin. Ka bo Ana jî xatirê guhtarî wezekî bin. bêjim Sağ ol. ka. Lê. Sıra. Haber hateminli sereş kadil. Heyvah bu evin dara bülbül. Agahdar bumle servina dil. Heyvah bu evin
Taqet nakşine gül Le dodman, le dodman, le dodmame Delali ve dindara kısmame Per şirin el başıvan Leniştim anladım hezar dilan Dozmam per şirin el başıvan Le Kurdistan adım hezar yaran Bu azadi dilu canım kurban Bu rızgari divim ağa guran Le dodman, le dodman, le dodmame Delali ve dindara kısmame Le dodman, le dodman, le dodmame Le dodman, le dodman, le dodmame Delali ve dindara kısmame Zeriye ve dindara kısmame Bizi İmam Usta. Her biri. Hadi cidden sandığı ne arayayım be? Eri, ev bunu sandım bu ara. Ne bir anın başlığı? Ne bir ataras. Bunu... Ha, şunu bana ne kırın? Bas hoş. Serberendim ben. Cani, mamus ne? Şurun dağıtı. Hez çavi o maçtıkım. Sen ne bir ana tüccar şunu bana ne kırın? Ha, bu hoş edin. Hadi devam. Bize peşe. La bağır. Mane kundi buna me. Mane ne ya?